Çima netewe tev li hev dibin? Û çima gelan pêşniyarên wala dikin? Qiralên dinê bi rêz dibin û serok yek dibin. Li hemberê Xudan û qiralê ku wî mesh kiriye. Em qayîşên wan biqetînin dibêjin. Girêkên wan ji ser xwe bavêjin. Xudanê li ezmanan rûniştî dikene, henekê xwe bi wan dike. Piştre bi hêrs wan îkaz dike. Bi xezeba xwe wan dixe tirsekê mezin û dibêje, Min qiralê xwe li çiyayê xwe yê pîroz li Siyonê bi cih kiriye. Ez ê fermana Xudan bidim îlankirin. Ji min re got, Tu lawê min î, ez îro ji te re bûm bav. Ji min bixwaze û ez bi mêrasî netewan û bi milkî çar hawirdorê dinê bidim te. Tu ê bi şiva hesinî wan bişikîne. Mîna feraxên axînî perçe bike. Ya qiralno baqil bin, ya serokên dinê dersê bigirin, bi tirs xizmetê ji Xudan re bikin û bi lerizandinê kêfxweş bibin. Law ramûsînin ku bila hêrs nebe. Ya na hûn ê di rêya ku hûn li pey diçin de helaq bibin, ji ber ku hêrsa wî di derbekê de geş dibe. Xwezî li hemû kesên ku xwe spartine wî.